Ofîsa Werzîşa Jinan a girêdayî Meclisa Werzîşa Kantona Reqa maçeke futbolê li dar xist. Maça futbolê li ser navê Şehîd Ronahî Yektaw di bin dirûşmeya Birhê berxwedana bendava şehîdan dê azadî bi ser bikeve, bi jin jiyan azadî dibe li lîstikgeha Es-Sedaqa ya Kantona Reqa hate lidarxistin. Piştî deqeyeke rêzgirtin, maça futbolê ya di navbera tîmên Reqa û Kobanê yên jinan de dest pê kir. Di maça di navbera her du tîman de tîma Kobanê bi ser ket. Maç bi serketina tîma Kobanê ya bi çar golan li ser tîma Reqayê bi dawî bû û lîstikvanên her du tîman bi xelatên cûr bi cûr ji aliyê Meclisa Werzîşa Kantona Reqa ve hatin xelatkirin. بعد انقطاع فترة من الزمن عن الرياضة بسبب الأحداث جرت في الرقة. Piştî ku em demekê ji sporê dûr ketibûn ji ber bûyerên ku rû didan, em weke Meclîsa Werzîşê ya Kantona Reqayê me dixwast ku em çalakiyên werzîşî li dar bixin. Îro me maçeke futbolê di navbera tîmên Reqa û Kobanê yên jinan de saz kir. Armanca me ew e ku em asta werzîşê li herêmê xwe xurttir bikin. Her wiha em piştgiriya jinan bikin da ku çalakiyên werzîşî li dar bixin û behreyên xwe derbibirin. Ev maça me ya îro destpêşa çalakiyên me yên werzîşê ne û wê gelek çalakî di demên pêş de werin lidarxistin. انطلاق تجهيز للمباريات.